we take decisive action to stop the threat posed by the. Dema ku me pêngaveke yek alîker avêt ji bo rawestandina wê gefa ku ji aliyê rejîma terorîst a li Îranê ve çêbibû bi operasyona Hêrsa Destanî. Ma ew ne navekî ecêb e? Baş e, tenê wê demê baş e eger tu bi ser bikevî. Tenê wê demê tu dikarî vê yekê bikî. Em bi ser ketin. Bila ez bêjin em bi ser ketin. Tu caran naxwazî zû bêjî ku em bi ser ketin. Em bi ser ketin. Di saeta yekem de her tişt bi dawî bû. Lê em bi ser ketin. Lê wan lîsteyeke nav ji min re anîn. Ez benî, hûn dikarin navê ku hûn jê hez dikin hilbijêrin. Min got, navê çi? Navê êrîşa li ser Îranê. Ez benî û wan nêzîkî 20 nav dan min. Ez ê hema hema xew ve biçûma. Min ji yekî jî hez nekir. Piştre min hêrsa destanî dît. Min got ez ji wî navî hez dikim. Ez ji wî navî hez dikim. Can only say this, they were all prepared. Tenê ez dikarim vê bêjim. Ew hemû amade bûn. Ew gelek bihêz in. Wan dixwest hewl bidin û dest bi ser hemû Rojhilata Navîn de bigirin. Wan dixwest Îsraîlê têk bişkînin. Ew nizanin ka çi belê li wan daye. Wisa nîne? Ew nizanin. Artêşa Amerîkayê li wan da. Ew nizanin. Dibêjin çi nifirek çêdibe. Wan çeverêya tiştekî bi vî awayî nedikirin. As well as Operation Midnight Hammer where we totally Ez kêfxweş im ku ragihînim, demeke kurt berî niha, Ajansa Navdewletî ya Enerjiyê razîbûna xwe li ser hevahengiya bo berdana rakorî ya 400 milyon bermîlên petrolê ji yedegên cuda yên niştimanî yên petrolê li seranserê cîhanê nîşan da ku dê bi awayekî berçav nirxê petrolê kêm bike dema ku em dawî li vê gefê li ser Amerîkayê û vê gefê li ser cîhanê bînin. Em naxwazin zû bi cih bihêlin. Ne wisa ye? Divê em karê xwe temam bikin. Ne wisa ye? Di nava 11 rojên borî de artêşa me Îran wêran kiriye. Welatekî zehmet e. Hêza wan a asmanî nemaye. Bi temamî nemaye. Nêzîkî sê demjimêran kişand. Êdî radara wan nîne. Çekên wan ên dijî firokeyan nînin. Tiştekî wan nîne. Mûşekên wan 90% kêm bûne. Dronên wan 85% kêm bûne. Em wan kargehên ku ew tê de tên çêkirin ji çep û rastê ve diteqînin. As well as Operation Midnight Hammer where we. Operasyona Çakûçê nîvê şevê ku me tê de şiyana atomî ya Îranê bi temamî ji nav bir. Me ji nav bir. Şiyana wan a atomî nîne. Piştî çakûçê nîvê şevê em çûn. Me digot ew ê ji bo demeke dawiya wan be. Lê wan cardin dest pê kir. Ji ber vê yekê divê em dawî lê bînin. Ne wisa? Em naxwazin her du salan carekê vegerin.